Dem baş. Serokê Amerîkayê Donald Trump îro duşemê got ku hevdîtinên bi rejîma Îranê re baş diçin û tekez kir ku divê encama vê proseyê yan rewşeke baş ji bo her kesî be yan jî dê herêm vegere şerekî berfirehtir. Trump li ser platforma Truth Social got di dema hevdîtinên roja şemiyê de bi hejmarek rêberên Rojhilata Navîn û Misilmanan re di nav de jî Mihemed bin Selmanê Erebistana Siûdî, Mihemed bin Zayed Al Nehyan yê Mîrgehan Erebî yên Yekbûyî, Mîr Temîm bin Hemed El Sanî yê Qeterê, Recep Tayyîp Erdogan ê Tirkiyê, Ebdulfetah El Sîsî yê Misrê, Ebdulahê Duyem yê Urdunê û her wiha berpirsên Pakistan û Behreynê wî pêşniyaz kiriye ku ew di heman demê de tevlî Peymana Abraham bibin. Trump got, Amerîka ji bo piştgiriya peymaneke berfireh bi Îranê re gelek xebitî, ji ber vê yekê divê welatên herêmê bi riya tevlîbûna peymana Abraham piştgiriyê bidin pêvajoya aştî û aramiyê. Serokê Amerîkayê tekez kir ku peymaneke wiha dikare Rojhilata Navîn veguhezîne herêmeke yekgirtî, xurt û xwedî aboriyeke pir bihêz. Îro li Amerîkayê roja bîranînê ya leşkerên cangorî ye ku bi navê Memorial Day tê nasîn. Serok Trump ev roj li hemî Amerîkiyan pîroz kir û bal kişand ser fedakariya leşkerên jin û mêrên Amerîkî ku ji bo parastina Amerîkayê û nirxên Amerîkayê canê xwe ji dest dane. Li gor plana merasîmên pîrozbahiya vê rojê, Trump li Goristana Niştimanî ya Arlington, Destgulan li ser gora serbazê winda datîne ku sembol e ji bo serbazên ku di berevaniya Amerîkayê de canê xwe ji dest dane. Yekem roja bîranînê di siyê gulana 1868 de bû, ev roj îro li seranserî Amerîkayê bihinvedaneke fermî ye. Wezareta Derve ya Îsraîlê ragihand ku rêxistina Hizbullahê bi dronekê bajarokê Mutila kiriye armanc. Wezaretê li ser platforma X'ê got, Hizbullah bi berdewamî agirbestê binpê dike û rokêt û dronan davêje malbat û civakên sivîl. Hêzên Berevaniya Îsraîlê, IDF, jî di postekê de li ser X'ê anî ziman ku rêxistina Hizbullahê çend dron ber bi hêzên IDF'ê û Axa dewleta Îsraîlê ve avêtine û hişyariyên ketina dronan li çend deverên bakurê Îsraîlê hatine çalakkirin. IDF'ê di posteke din de jî ragihand ku hişyariyên êrîşekê li herêma Hanîta hatine çalakkirin û hûrgilî di bin nirxandinê de ne. Rêxistina Mafên Mirov Hengaw îro Duşemê ragihand ku rejîma Îranê xwepêşanderê bi navê Ebas Ekberî ku ji bajarê Naîn yê parêzgeha Esfehanê bû û di xwepêşandanên Çileya îsal de hatibû girtin bi dizî li girtîgeha navendî ya Esfehanê sêdare bûye. Ajansa Nûçeyan a Mîzan ku girêdayî dadweriya Îranê ye ev sêdarekirin piştrast kir. Mîzanê di daxuyaniyekê de got, Ew bi tawanên xerabkirina mal û milkên welatiyan û têkdana aramiya giştî tawanbar bûye. Li gor rêxistina Hengawê heta niha herî kêm 15 girtiyên ku di xwepêşandanên Çileya îsal de hatibûn girtin li girtîgehên Îranê hatine sêdaredan.